Em ê zêdetir vê pirsê gotûbêj bikin bi Xatû Necîbe Necîb, Parlamantara pêştir ya Iraqê ji Duhokê li gel me. Necîbe Xan dem baş û spas bo amadebûna we. Zêdetirî sê trilyon dînaran di budceya saleka Iraqê de bo yek sal de hatiye veqetandin bo serbazî. Rast e Iraq welatekê nearam e lê gelo Ew qas pêwîstiya wê bi budceyeke wiha zebela heye di demekê de wêranî di kertên din de tê dîtin? Silav û rêz bo te û bo temaşevanên Televîzyona Kurdistana 24. Rastî babetekê gelekê giring e hewe heku dijin diqet û terkîz dane ser babetê budca ya serbazî di nav budca Iraqa ya federal de salane salane bi rastî rêja hera mezin di budca Iraqa federal de tête terxan kirin bo bo bêjin serbazî çi dîfa û û û daxiliye digel Heşd Şebî. Heger tu berawird bikey 2005 heta yanî 2005 heta 2023 taban 23 û 24 û 25 çunku ew sê muwazene serê hatine pesend kirin rêje taban zêdetir 25 sadê 25 sadê budcê tête terxan kirin bo bo kertê serbazî û kertê yê emnî. Bi rastî gelek bo çûnê teyên hindek bijîn erê ya mihtac e mihtac ne bi rastî wextê salê yê bijîn şerê dijî DAIŞ meqûl bû yanî ku tu zêdekeyî sîlahê pê bikirî bes piştî şerê dijî DAIŞ her ma yanî her ma ev rêja zêde ji budca Iraqê ku tê tirxan kirin bû bû yanî kertê bergiriyê û her wesa kertê emniyetê. Li vê rê tiştek gelekê giring em hez kên bêjîn yanî budca 2023 de 24 û 25 23 çû taban 24 û 25 nêzîkî 10 trilyon dînarên Iraqî hate tirxankirin bo dîfaê. Û nêzîkî 4 trilyon taban 3 trilyon û 750 milyar taban bo hate tirxankirin bo Heşd Şebî û ya emnî jî yanî Wezaretê Emnî û Kertê Emnî jî taban nêzîkî 12 trilyona bo hate tirxankirin. Li vêrê zêdebarî vê yanî zêdebarî ev parê hatiye tirxankirin pare 35 yanî 35 milyon dolar wekala yanî wekala ya harîkariyê bijîn wekalete teawun el Emrîkî wek qerz hate wergirtin. Ji bilî wê jî qerzekê dî hate wergirtin Tenha bû Wezareta Bergirî. Ew qerz yanî nêzîkî 300 milyon dolara ye taban ew 300 milyon dolara rast e ser wecba dê den yanî zêdebarî ew budce tête tirxankirin di nav budcê de Eva nav budcê de ji tête terxantin têrê naketin û qerzan jî werdigre bo pêwîstiya xwe pir bike pê rast pêwîstiyê pê pir dike ya serbazî? Rastî ev xale jî yanî şejiye bihête gotin ew e ku yanî yanî heta nûke heqîqet û rastiya serifkirina mezaxtina van para ne bo perlemanî ne bo layenên dî nahête diyarkirin. Çawa? Rastî hesabatên xitamî hesabatên xitamî wek budca Iraqa federal taban madda 62 efû destûrê destûrê hemîşe ya Iraqî tekîd diket wextê tu muwazenê hikûmet hinarte virê dikete ewê diyê perlemanî mefrûza hesabatê xitamî jî gel bin hesabatê xitamî yanî wecihê rastqîn rasteqîneyê serifkirinê ye. Rasteqîne serifkirina budca Wezareta Dîfaê û Wezareta ya yanî bêjin Hey'a Hecd Şebî û her wesa ya yanî ecîzet emnî bi serahet hem tête pesendkirin bes dîvçûn dîvçûn dîwan reqaba malî hey bes yanî ne bi wê ne bi wê boçûnê ew bes mulahazet xwe diden ew bes têbîniyet xwe diden têbînî li ser wereqê Bes dîvçûnek hebîtin, dîvçûnek hebîtin û musaele hebîtin, erê çend ededê vana diristin an ne, erê ev aliya te têne kirîn, yanî ev pare bo tirxan diketin rast e, yanî bo çîtin an ne, ev hemî pirsiyar in û hemî cihê yanî gelek ji wan feqer in. Nav. Belê, ya heyî di nava budcê de. Ewlewiyet bo kertê perwerdê, ewlewiyet bo kertê tenduristî, komelatî, pîşesazî ev kertên ku bizwênerên sereke ne, xelkê pêwîstî pê heye pere bo were dabînkirin, di budceyê de ewlewiyet dane. Dema bi di budceyê de li ser bi hibrî nivîsî bît li ser kaxezê ewlewiyet, ewlewiyet çi ye dema pare bo nehête dabînkirin, di dabînkirina pare de bo serbazî ewlewiyet tê veqetandin. Çawa rê bo vê dibin di yasayekê de? Belê. Yanî demê tu 10 trilyon dînarên Iraqî bi wezaretekê danî û yanî wezareteka dîfaê beramberî wê yek trilyon û 600 milyar danî bi wezareta sinae an nêzîkî du trilyona bes bo wezareta perwerdê dê berawirdiyê zanî yanî ku dê û serahet jî yanî yanî ji bilî ew parê teşxîlî û îstîthmarî dihête tirxankirin di nav budcê de Ev dezgehêt emnî û yêt bergirî min gotî wek yanî gelek jêderê dijî yanî ji bilî jêderê neftê ji bilî jêderê yanî wizareta darayî ev e te jêderê qerza jî jêderê qerza jêderê nisbekêş yanî pûlê dirist kirîn ku ya bêjin heya meselen ya Hecd Şebî an an Wizareta Dîfaê an hindek rusûmat hêne wergirtin, ev e ji derekê dijî ye, dahatekê dijî her bo wizareta yanî ji bilî ew pareyê ku budca giştî 198 trilyon dînara Iraqî wek budca giştî ye, te qerzê tên ji derekê her yanî têne tirxan kirin, her wesa hindek rusûmat in têne wergirtin di van dam û dezgeha de ew ji bine dahatek. Belê eger tu bêyî berawird bikey Wizareta Bentene Perwerdê, Yani nagihite du trilyona, aneke du trilyon bin gel quroda û gel dahatekê dî, bes tu berawit bikey gel 10 trilyona, gel 20 trilyona, gel yani rastî meblexekê yani yani gelek cêwaz e û gelek ferqî Baş e, divê cêwaz bû vê cêwaziyê Necîba Xan. Iraq bi serahet. Belê, bû vê cêwaziyê di demekê de ku niha perleman li bendê ye hikûmet projeya serrastkirina yasaya budcê jê re bişîne. Perleman kar li ser biketin. Hindek hene dibêjin ev qas zêdetirî sîh trilyon dînaran zêde ye bo serbazî ne dibêjin kêm e. Di demekê de kertên din jî pêwîstî bi budceyê zebelax heye. Ya ku bi hevsengî were kirin, baş were kirin, di berjewendiya giştî de be çi were kirin demeka niha de ku deriyek heye belkî bikaribin destkarî bikin. Rast e, hemwarkirin dê çî tine perlemanî û bi rastî jî her kesek nav perleman de aliyên siyasî li gorey berjewendiyê xwe daxwaziyê xwe pêşkêşî li cina darayê dikin û perlemanî dikin. Ev rêja yanî ya ya hate tirxankirin bi wezareta bergirî, wezareta ya emnî û herasa bo Hecd Şebî gelek deng dengê tên nav perlemanî de daxwaz dikin ku zêde bîtin. Ev zêdekirine jî û muraqebe jî li dîf nefsa rehet dîf çûn jî nef pare çat teserruf kirin. Bes li vêrê nuqteke ez hez dikem bêjim xaleka giring yanî ev e 2000 ev e piştî ruxandina rejîma Be'sa gor be gor heta nûke ev e 21 sal çûn. Ev 21 sale yanî budca emnî sal bo sal zêdetir lê titin. Erê yanî û pare jî tite tirxan kirin bes rewşa emnî ya Iraqê eger tu bêyî sehkê ne bi wî rengî ye ev parê teserruf kirin. Boçî? Boçî? Çunku siyaseta rêvebirina dewleta Iraqê ser ser hindê nehatiye ku tu îstîqrareka siyasî bêxî an tu berqerareka siyasî hebîtin an û ke eger mafê Kurda nehête dan û mafê Sina nehête dan û mafê Şia yanî hemî yanî wek tu bêjî dewletekê damezrînî dewletek her pêkhatek hest biket ku fi'len ew jî hawlatiyê vê dewletê ye. Bêguman berqerar çênabîtin, îstiqrara siyasî çênabîtin. Wextê îstiqrara siyasî çênebîtin, îstiqrara emnî jî çênabît. Wextê îstiqrara emnî çênebîtin, tu parekê mezin jî bê zebeleh bi danî netîce netîce nabin. Li vêrê dengoyê di zêdekirina budcê berdewamê diheyn û berdewam û bi rastî jî biryara pêtir jî bo layanê yanî şîeyê di nav perlemanê de ew biryarê di wan çawa divên zêde dikin wisa Şên nav perleman de çunku hikûmet jî ka destê wan de, budce jî ka destê wan de, serewat jî ka destê wan de û perleman jî rastî biryara zorî ne birêve çîtin. Bes encamê wê bû yanî rengvedana wê li ser gelê Iraqê bi rastî. Rastî nîne. Ev pare hemî mefrûza tirxan kiriba bo jêrxana aborî, tirxan kiriba ku hêlên karî her wesa ev ferq û cudahî di navbera yanî Herêma Kurdistanê miaşê xwe ne wergirtin û layenên dî miaşê xwe wergirin û eynî budcê û eynî dewlet bi rastî ev cêwazî ye û ev yanî duberekiya di nav siyasetê ev hemî Wê nakin hûkar in ku tu çend para tirxan key bo wezareta bergirî û ya emnî mefroza îadet nazar bête kirin ve bi wî rengî ku bişên çawa dewletekê bidanî dewleteka hem siyasî ya misteqir bît hem iqtisadî ya misteqir bît û hem emnî jî ya misteqir bîtin. Zêdekirina yanî budca ez dibînim sal bi sal zêde jî ken bes netîca wê yanî bi wî rengî nabît. Gelek gelek spas Xatûn Necîbe Necî parlamentera pêştir ya Iraqê ji Dihûkê li gel me bûy. Dem baş.